جشن جدایگبونا حضرت مسیح دویمین جشن مازنیا کریستیانانه جه 12 جشن کریستیانان. کریستیان ارتودکس ده هفته ماه چله دا جشن جدایگبونا حضرت مسیح پیروز دکن. لمسکو جه هجماره که زیده یا باورمند ارتودکس هنه و جه افجید همان روژه دا جدا جه آلیین دنین روش آوایی جشن جدایگبونا حضرت مسیح پیروز دکن. هەروەها ژمارەیەک خێزانی کوردی باوەڕداری ئۆرتۆدۆکس سەردانی کلیساکان دەکەن و پێکەوە ئاهەنگی جەژن دەگێڕن. ئەرکادی bi malbat û hevalên xwe ve sibê zû hatine kilîseyê. Mînapiraniya bawermendên Ortodoksî divê ew jî beşdariya rêwresma ayînî û nimêja cejna ji dayîkbûna Îsa Mesîh bikin. ایرو جشن کی گلک مزنه بوینا خدا نمی یسوع مسیح ام تف البته هاتنه کلیسه دعا دکن و باشه دچنه مالخوه و ابروشم پیروز دکن. Di İncilê de li ser ji dayîkbûna Îsa Mesîh çîrokekî pir balkêş heye. Li gorî nivîsarê divê serdemê de li tevayî împaratoriya Romayê de serjmerî tê kirin û Meryema Ducanê ji bajarê Nezaretê bo serjmeriyê tê bajarê Beytüllehîm lê li vê derê ji ber ku ciyê wanê mayînê tune bû li axurekê dimînin û li vê axurê jî İsa tê dinyayê. Malbata Arkadî û hevalê wî di destpêka salên 2000 de ji Gurcistanê koçê Rûsyayê kiriye. Mîna hemû Kurdên Gurcistan û piraniyê Kurdên Ermenistanê baweriya wan jî êzdîtî bû. Lê nêzî 10 sal berê wan mesîhîtiya Ortodoksî hebandiye. براستی پرانیا روسین سلاوی تیم وی کلیسایê îcar vaye Kurd jî hatine klîseya me û ne tenê kesek û du kes lê hemû bi malbatî û eşîrtî hatine ji alîkê ve mirov ecêb dimîne lê ji aliyekî din ve dilê mirovan şa dibe ku nûnerên gelê Kurd jî bimerane wate deriyê Xuda ji her kesî re vekiriye. Em hatine îro kelîse me dua kir naqaş em tevayê timam em neferê me em herin malê me stol rast kiriye î em naqat tevayê timam rûnin î pîroz kin. S prazdnikom ješna bujna Îsa Mesîh mubarek û pîroz be. Kerem. Amin. Bêguman piştî serdana kilîseyê pîrozbahî li dora sifreya malbatî berdewam dike. Ez sayîdibûna Mesîh hemû Kurda û Xrîstiyana pîroz dikim. Ez cejna ji dayîkbûna Mesîh li hemû Kurdan û Kristyanan pîroz dikim. Belê piştî serê sala îro ji em rojbûna Mesîh pîroz dikin. Me sifreya cejnê vekiriye. Xwarina me ya sereke werdeke. Bêguman me ji bo zarokan diyarî jî amade kirine. Wan berê name dinivîsîn û em ji daxwaza wan cêbicî dikin. Di malbata me de her kes di salên cuda debûne Kristyan. Ez di sala 2010 de baptîz bûm, hevjînê min jî çend sal pey min bû. Ev êdî bûye beşeke jiyana me. Em di hemû rojên yekşem û di hemû cejnan de serdana derê dikin. Lê cejna me ya sereke rojbûna Mesîh e. Праздничные дни, как бы для нас особый праздник это, естественно, Рождество. Cejna ji dayîkbûna Îsa Mesîh yek ji 12 cejnên Xrîstyanan e. Beriya vê cejnê bawermendên Ortodoksî 40 roj rojî dikirin. Mesîhiyên Ortodoksî cejna ji dayîkbûna Îsa Mesîh heftê çileyê pîroz dikin. Lê ji bo piraniya Kristyanên cîhanê bi taybetî ji bo Katolîk û Protestantan her wiha ji bo piraniya Kristyanên Kurdistanê roja cejnê 13 roj pêştir an ku 25 kanûnê ye. Kamşada Rûdaw, Moskov.